تێژکا فیل مرۆڤێکی ساڵح بهیس و چەند دۆستەین وێ ji sefereke dûr tên tî û birçî direwşeke xerab dene û wê di nêzik de vegere gundê xwe. Çû hinda wan û xwe mecbûr dît ku jê re çend şîretan bike. Dostno, ez dizanim ku hûn ji rêyeke dûr hatine, niha zikê we jî birçî ye. Ev ciyê ku hûn pê de diçin li ser rêya we têjikên fîla heye, ew pir kêm quwet û letîf û semîzin. Dibe ku li ber çavê we xweşî xuyanî bike, nebe ku hûn ji bo xwarinê yekê ji wan bigirin ha. Dêya wan xwen li kemînê danîye û qethiyen hûn nikarin ji ber bifilitin. Ji bo xwarinê jî bi pel û pincara xîma xwe bînin. Nêçira têjika fîl tew di hişê xor derbas nekin. Di rê de qûrîn ji zikê wan tê, tî û birçînin, êdî hew maye ji teqat de bikeve. Ji nişka ve têjikek fîl ya nû zaye dîtin. Wek gurê birçî xarî ser kirin û biraştin û xwarin. Yek ji wan şîreta dostê xwe yê salih di bîra xwe anî lê feqet nafîle ye. Ji birçîna li tu tiştî hovene didan. Feqet ewî bi xwe nexwar û bi pel û pincaran qîma xwe anî. Hevalno, wisa nekin, we çi zû gotin û şîretên wî zilamê salih ji bîr kir. Piştî ku zikê xwe bi goştê têjika fîl yê biraştî têr û tije kirin dixew veçûn. Ji nişka ve fîleke bi hêrz derket. Devê gişa bêhn kir, ji giştika bêhn dihat. Evên ku têjika wê biraştin û xwaribûn tevek ji hev şeqşeqî kir û kuşt. Evê ku li şîreta zilamê salih gudarî kir û nexwar, fîlê sê cara devî wî bêhn kir, nêrî ku bêhn ji devê wî nayê. Fîl bi xortima xwe ew zilam li ser pişta xwe kir û ji bo rêya xwe bibîne ji daristanê derxist û bir û çû.